Komîteyeke taybet ya lêkolînê li ser doza gencê Kurd Renc Omer ku çûye lûtkeya Çiyayê Everest hatiye tomarkirin û hatiye destpêkirin da ku navê wî di nava wan kesên serkeftî de bihête tomarkirin ku gihiştine lûtkeyê Everestê. Renc Omer çiyavanê Kurd ku çûbû ser Çiyayê Everestê ji ber ku navê wî di nava serkeftiyan de nebûye doz tomar kiriye. Kompanya taybet ku karê hatin û çûnê û veguhastina Renc Omer kiriye, jê re gotiye ku dê kar bikin bo vegerandina navê wî bo nava lîsteya kesên ku gihiştîne lûtkeyê de. Ji ber ku di dema nav nav tomarkirinê de nexweş ketiye, bi lez biriye nexweşxaneyê. Ji ber wê yekê jî navê wî nehatiye tomarkirin û her dokument û belgeyên ku li gel hebûyne li gel kesekî tîbûyne ji ber wê yekê jî navê wî li wî demê nehatiye tomarkirin. Ev dîmene ne yên ku taybet in bi Renc Umer dema ku gihiştiye lûtkeyê ala Kurdistanê jî li gel e. Lê ev doze dê li ber destê hikûmeta Nîpalê bît. Renc Umer nûke mêvanê stûdyên me ye li Rûdawê. Renc bi xêr hatî? Xêrin tarbî. Ev e çend bû tu her rêya Skypeê Zoomê li gel min bûy. Ev ê carê tu gihiştiye def me. Car ez bijim li xestexanê bûm. Rast e tu bi xêr hatî? Zor spas bo te. Renc tu gihiştiye lûtkeya Çiyayê Everest? Belê ev bêguman ku ew alayê pîrozê cenabê serokî jê radestî min kirî her wisa digel min bû. Li gopîtka Çiyayê Everest min her da weko li wê nê diyar in, vîdeo diyar in bes Lê çiyayê Everest wextê demê kesek şaxewanek ser dikevîtin tiştekî gelekî rûtîn e û gelekî asan e. Karesat diên gelekî ji wan e wextê destpêkê divên biçine gopîtka Everest berî her tiştekî mirina xwe didanin. Ji bilî karesata bo nimûne tiştekî rûtîn e ez wel min hatiye ez ketime xestexanê de çunku salane ev tişta rî den ser serê şaxewana. Lê tiştê ne rûtîn ne ne baş ku bi serê min hatî ew bû ku navê min nehatiye tomarkirin. Lê xweşbextane yani provêt min tiştêt min hemî amade ne nike rast e li wî demî lijne prove diviyan tişt diviyan bes piştî hinkî ez ji xestexanê derketîm hemî tiştêt xwe min demê zivran dît mobaylêt xwe da kamîrên xwe da me wekî cara dibêjin me îtiraz da yanî nerazîbûna xwe diyar kir bo çi navê. Ew îtiraza. Yekemîn tişt ku ez ser bi kompanyayekê me. Ew kompanya min maf ser heye. Ku bijmê boçî yanî to to girê te te girêdanek heye kontakek heye gel hikûmetê. Pêdiviya te berevanîş min kiriba. Ewana bi hemî şêwazekê berevaniyaş min kirî. Gaytê min kompanî. Lê ew jî layekê dîtir ve heqin çunku ew wêne û ew vîdeo ew tiştê ku lijnê daxwaz kirî ne destê wana dabû. Destê kê dabûn? Ew vîdeo ew tiştê tenê wextê ez Yekser îna min nexweşxanê otêl bo min booking kiribû. Otêl bo min hemî çanta û tiştêt min beref otêlê vebû û beşekê evê gel min de xestexanê bû. Her li otêlê jî private bin ev tişte kilîla jûra te nade nav kesê û hem li xestexanê jî tiştê te private in. Bêyî ku min ageh ji van tişta hebîtin. Yani ku navê min hatiye tomarkirin an nehatiye tomarkirin. Çunku li wî demî geleka bi sanehî bû. Yekî got ba min meselek wisa heye adî te peywendiyê bi otêlê key an jî cewaz pasportê xwe digel ferê key an jî her li xestexanê ez şiyan bêjimê ka mobaylê ev ê kamîr tişta tu hîn şiyên fehs bikin tişt bikin lê ev tişta min ageh jê nebûyne. Baş e. Tu şê bûm wê prosê şirove bikey an jî bûm behs bikey. Dema ku tu gehiştî çi çêbû û bo çî wisa navê te nehate tomarkirin. Aha ew ê valatiyê bûm bêje. Tamam. Li demê em hatîne xarê ji bilî ku wel çavê me hatî li kampa sê bû kampa çar bayekê bi hêz. Serketinê wel te hatî. Li çavê min belê e li navbeyna kampa sê kampa çar li dî raportê. Çend kamp in bibûre ez gelek te bibirim bes belê ne zor asaye. Dest pêkê base camp e. Base camp piştî kampa êk du sê çar e û şinîka gopîk. Belê şinîka gopîk di kampa çar bû gopîkê nêzîkî normal 12 saet in. Lê ez gelek gîrotir jî bûm. Ji ber çavê min û yekemîn car ezmûnê min ê heştizarî bû. Ew gelek kartêkirinê li mirovî dikir. Ya bû te bi zehmet bû. Bo min ya bi zehmet bû nekare gefsanayî bû bes baş bû dumahîkê. Tu gehiştî. Em gehiştîn. Lê dumahîkê wextê em têne xwarê ve li wê rê dumahîk qonax bû hatine xwarê Icefall kom bû Icefall e. Li wê rê Gehişte werzekê dît cemed heliye. Pirtê befrê ketin pirtê cemedê çunku ne befir çunku hiryana befrê cuda ye hiryana wan cemeda cuda ye. Pirtê cemedê ketin hiryana ser me. Em nizanim em tehsîn. Wextê gaytê me tehsî werî sid me pê em tehsîn pêk ve em sê bûyn. Li wêrê pirtê cemedê hatif me ketin û pirtê tîr bûn. Bi rastî bes ew ji xwe re mexsir cara dibêjin şansê me fatika min ket û baş bû kulaf helmet serê me bû eke çêbî tiştekî dîtir ba. Hem her tabiî bûn yani karesat ne tu astî da bû bêjin wala zîka em ketîne bar û duxekî xirab. Ne gelek normal bûn. Em ê hatîne xarê em ê geştîne base camp. Wextê çiyavan hemî wextê tên Ji base têne base camp ji serî tên. Rasan çi ne xîvetê xwe ve bêna xwe vedidin. Xwe dişelînin bo nimûne edawetê xwe ji xwe vedikin. Û kengî nav têne nivîsîn? Li wê demî lijne digerin. Li ser kempa digeriyet Li ser kempa digerin. Baş e. Tu tabe gehiştiye kempa me ez li wêrê ne. Vêca ez ê bi te behsê wê prosesê kim. Nebû demjimêrek ku xîvetê xwe da. Ez bêjin jî wextê tu birin jî de êdî min hest bi serê xwe kir wekî birîsiya. Belkî taziyatiyek ser leşê mirovî da bihêtin min gote goytê xwe pesan ez nê tabiî me. Serê min gelek tişî. Ewî gote min tu ney tabiî çavê te niza çavê min çili ewî got tu rengê te got resen telefon bo emergency û helîkopterê kir ku ez veguhastim. Veguhastina ketman dora yanî ekser. Li wêrê êdî piştî hatina min lijne digerîn normal hemî digerin çi newêrê. Her êk çîrokekî dibîjî çunku her çiyavanek mafê hey rast e wek base camp grup e bes lê serketinê her yek û gaytê xwe serkevîtin her rojeka wî divêtin. Çiyavanekî ez ê li kem du dîtîm çiyavanekî ez ê li kem sê dîtîm êkî ez ê li kem çar dîtîm wextê serketinê de ewî her êkî ko çi dîtiye ew yê gotiye lijnê. Lê vê ca herî lijnê wextê herî car her çîrokê cuda cuda gulê dibîtin serka ez û ez wêrîne amade me ez çimê xezê. Ê çûye zivriya şerîkê ve. Şerîkê piştevaniya min a kirî û ya gotî gehiştî û gaytê min. Gaydê te li wêrê nebû? Gaytê min ya hazir bû. Ne ne li kompanyayê li Beysî. Gel min hat. Gel te hat bû. Gel min hat. Kes nebû jî bêjtin min ê dîtî li serê lûtkeyê ew jî gel me bû. Boçî? Çunku ew grûpê hatî ew dîkî herî kişmet rojekê dayê çûye grûpê. Baş e. Çunku ew ê ez dîtîm dumahî kes li kemçar ez ê dîtîm. Wextî çîrokê bû dîtî. Ew bû nimûne ne keseke bû çî dê neweyiyê bêjtê min dê li gopîkê dîtan çi dîtiye dê wê bêjne lê jinê. Gaydê te yê te bi tenê bû an jî yê çiyavanekê? Yê te bi tenê bû. Yanî bi tenê gaydê te çi dibêjte ew ê li jinê ku yê bi ser ketî? Dest xweş. Vêca gaytê min jî piştevaniya min a kirî. Okey her çiyavanekê wextê çî te gopî dikê wê nehene. Baş e. Ka provê tu e. Tamam. Ew jî li gel te bûn. Ew jî private bûn û bes mişkîle ez herdem bêjime xetayê kompaniya ne min yanî rastî jî li wêrê gotî xetê te bes hewe ez agerdar kiribûm ez gelek efsane heye bi rêka pasportê bi rêka edî yanî telefoneka hotêlê ez daim wallah ez çendê nesabim ez da çim ev tiştê Baş e. Lijneya ku nava nivîsît ya hikûmetê ye ya kê ye? Ya hikûmetê ye û sîstem Rast e hikûmeta Nîpal ve girêde be sîstemekî cîhanî ye. Baş e. Ava ku nûke te gotî hewa skala tomar kirî an hewa wereqên xwe pêşkêş kirin? Belê belê me ewraqê xwe pêşkêş. Hewa çi gotiye? Ew gotiye lijneyê an kompaniyê? Ne sekê. Kompaniyê û digel me gel wezareta siyaheta wêrê geşt û guzar rêka kompaniyê ku berpirseş min û hemî berpirsayetiyê bi stoyê xwe ve girêdaye Heta radekê xetê wan bû çunku kompanî divê bacê bidet. Bacê bidet da ku îtiraza xwe biket. Ez her dem bêjim bî ji ber hindê jî gîro kiriye negotiye min. Baceka mezin e çunku bes kompaniya dê wê bacê jî detin. Yê dê çîte kom wezaretê deve destpêka prosesê he dê bêj tê şaxewanê min êk du sê eve provê twîne hewa cuda çêkiriye. Lê nû ke em ê ji wê prosesê teqdîmkirinê derbas bûyn. Baş e. Yê gehiştiye destê lijnê, provêt min ê diqebîl kirîn, hemî tiştê diqebîl kirîn. Yê may dê gazî gaydî ket, dê gazî kompaniyê ket. Prosesê ez nizanim diristahî wek renc ez nizanim ka prosesê wan a digel hikûmetê û bi amila rêvebirina wan dayîra çi ne. Bes dê geştê destê lijnê du filterê çunku sîstemekî cîhanî ye du filterê may dê derbas bîtin û û gelek emelê daye min kompanya yanî min heta dî yê gela xeftî ya gotî dihî wêrê of bû çunku şembî û yekşemba li wêrê dewam nînin gelek emelekê daye min ya gotî em gelek sanehî dê derbas bû. Yani metirsî ne ku ev ji destê te biçî nav tomarkirina te. Dîf axivnê wan ev e. Axiftinê kompanya nê lijnê. Ne yê axiftin çunku min lijnê ez Tu nagehî neşim gel wan ba qurban çekî dîf axiftinê kompanya. Baş destê te xweş bin. Lê ew tu dibêjî alaya Kurdistanê kê helwêrê û yê gupît. Bêguman. Tamam dest xweş. Gelek spas te renc, spas mehvanê me ev kê rûdaw bî.